Ka çi peyam hatine ji me re em binêrin. Niha daxuyaniyekî hatiye veya ji ku dirê? Senatörên Amerîkî Lindsey Graham, Richard Bloomberg îro qanûna rizgarkirina Kurdan pêşkêş kirin. Yani ev qanûna ku ana me behs kiribû hevanna. Ew qanûn ana hatiye pêşkêş kirin. Ev tiştekî baş e. Yani ew ê were qebûlkirin nê qebûlkirin hê nediyar e. Aniha qanûna parastina Kurdan pêşkêşî Kongrê hatiye kirin. Ev qanûn pêşniyaz dike ku li hember berpirsên hikûmeta Sûriye saziyên darayî kesên biyanî yên ku bi hikûmeta Sûriye re di nava danûstandanên eskerî dane behsa dewleta Tirkiye dike ew ê ceza werin sepandin. Dewleta Tirkiye jî eger bi Şamê re tev bigere li hember Kurdan ew ê were ceza kirin. Di dema hewldanên Amerîkayê de ji bo tunekirina xilafeta Daişê qesede rolekî gelekî giring lîstiye di wê daxuyaniyê de tê gotin. Piştî hilweşandina wê qesede kontrola Bakurê Rojhilatê Sûrî bi dest xistibû. Piştî ku hikûmeta Esad hate hilweşandin, serokê nû yê dewleta Sûriye Ehmed El-Şara di bin navê yekkirina welat de kampanyayekê li dijî qesedê da dest pê kirin li dijî Rêveberiya Kurdan. Dibe delîl hene ku ev êriş bi Tirkiye re têne koordîne kirin. Jaliyê dewleta Tirkiye ve têne piştgirî kirin. Di nava herema ku qesede kontrol dike de zindanên Daişê hene. Planiya wan jaliyê hêzên Kurd ve têne parastin. Nêzîkî 1000 askerên Amerîkî jî li wê derê cihê digirin. Êrişên li dijî Kurdan ne tenê îstiqrara heremê, her wiha ewlehiya askerên Amerîkayê, tekiliyên Amerîka bi hikûmeta nû ya Sûriye re tehdît dikin. Ev rewş dikare bibe sedema vegera Daişê jî, parastina hevalbendan, parastina şîrîgên Amerîkayê, nehîştina ku Daeş dîsa hêz bigire ji bo ewlehiya netewî Amerîkayê pir giring e, dibêje Lindsey Graham. Deqekî wekî din çi dibêje? Ez bawer dikim ku hewceyê em Kurdan li Sûriyê li derveyê wê biparêzin ji ber ku ew hevalbendên bi bawerin êrişkirina li ser wan wê pozisyona Amerîkayê qels bike, lawaz bike, pêşa roja Sûriyê asteng bike, yên ku difikirin ku dikarin bê encam êriş bikin ew ê şaş bin. Yani eger hûn êrişê ser Kurdan bikin muhaqqaq wê encamekî derkeve. Yani wê belayekî were serê we dibêje. Êrişkirina li ser wan pozisyona Amerîkayê lawaz bike, siber roja Sûriyê asteng bike, yên ku difikirin ev baş e. Wekî din Blumenthal jî got divê em wisa hereket bikin da ku Kurdan li Sûriyê biparêzin. Wan ji her cure tolhildanê biparêzin dibêje. Naveroka qanûnê çi hevanna binêrin. Vana tiştê mühîm in. Yani niha hatiye min pêş de hazir nekiriye, ana hatiye ez wisa zû zû were dixwînim. Deqekî baş e. Hevanna. Ez jana were dixwînim veya ya rastî deqekî çi tê de çi dibêje. Li hember berpirsên hikûmeta Sûriyê saziyên darayî kesên ku bi hikûmetê re di nava danûstandanên eskerî de ne, di nava aboriyê de ne, ceza li wan tê birîn. Yek. Du. Rola qesedê di şerê li dijî Daişê de tê qebûlkirin pejirandin. Heyet Tahrir el Şam HTŞ dîsa weke rêxistina terorîst a biyanî tê nasandin. Süper. Ji bo rakirina statûya dewleta ku terorê piştgirî dike, yani ji bo rakirina statûya ku dewleta ku piştgirî dide terorê ya Sûriye çavdêriya Kongrê Hewcê ye. Sûriye weke dewlet piştgirî dide terorê. Ji bo ku ev statû ji nû ve were bi cîhanîn dibe Kongre bikeve nava hereketê. Çavdêrî yani. Çavdêriya Kongrê Hewcê ye. Yani Kongre wê biçe Sûriye çavdêrî bike ka ev dewlet piştgirî dide terorîzmî yanna. Hêza serokatiyê dikare cezayan rawestîne ege hikûmeta Sûriye êrişên li dijî qesedê rawestîne. û vê yekê bi Kongrê re piştrast bike. Yani serokê Amerîkayê bi tena serê xwe jî nikare. Divê bi Kongrê re bi xwe bikaribe tespît û îspat bike ku ev hikûmeta Sûriye li dijî qesedê şer nake, şerê xwe daye rawestandin, baqil bîye.
اگه êriş dîsa dest pê bikin hemû ceza wê tawilê dîsa werin pêkanê. Lindsey Graham dibêje îro min û Richard Blumenthal me qanûna parastina Kurdan me pêşkeş kiriye. Eger ev bibe qanûn, eger ev were qebûlkirin tiştekî süper e. Anha min di çapemeniyê de jî dît rast e. Em awisa bikin. Tamam. Ka ez binêrim Senatoya Amerîkayê dibêje proje yasaya parastina Kurdan anaha hatiye pêşkeş kirin. Di proje yasayê de çi heye hevan da. Senatörên Amerîkî Lindsey Graham û Richard Blumenthal proje yasaya bi navê Yasaya Parastina Kurdan pêşkeş kirin. Ev pêngav wekî bersivekî ye li dijî êrişên dubare yên Hêzê Hikûmeta Sûriyê yên li ser qesedê. Proje yasa daxwaza sepandina cezayan dike li ser berpirs û saziyên darayî yani yê aborî, pere ên Hikûmeta Sûriyê. Ew kesên biyanî jî dikevin ber cezayan ku bi her awayî çi eskerî çi darayî, ekonomî, alîkariya Hikûmeta Sûriyê dikin. Dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye tê cezakirin ji ber ku êrişê Kurdan kiriye bi Sûriyê re. Wana hemî nûçe herî mühim ya îro ev e. Flash nûçe ev e. Rola qesedê guherînên li Sûriyê. Di dema hewldanên Amerîka yên ji bo ji navberîna xîlafeta Daişê de qesedê roleke mezin di serkeftina operasyonan da lîstiye. Piştî têkçûna xîlafeta Daişê qesedê Bakur Rojhilatê Sûriyê kontrol kiriye. Ev daxuyaniya wan e hevan da. Li gorî daxuyaniya nivîskiya senatoran piştî hilweşîna hikûmeta Esad serokê nû yê Sûriye Ehmed El-Şara dibin navê yekxistina welat de dest bi kampanyayeke li dijî qesedê kir. Di daxuyaniyê de tê gotin belge hene nîşan didin ku êrişên li ser qesedê bi hemahengî, hevkarî, alîkariya dewleta Tirkiye têne kirin. Di navçeyên dibin kontrola qesedê de li wan heremên Kurdan zindanên Daişî hene. Ji aliyê hêzên Kurdan ve tê parastin. Nêzîkî hezar askerên Amerîkî jî li wê derê ne. Êrişên li ser Kurdan ne tenê gefê li aramiya heremê dixwin. Herwiha ewlehiya askerên Amerîkî pêwendiyên bi hikûmeta nû ya Sûriye re jî dixe nava xeteriyê. Yek ji metirsiyên sereke jî sebeba serhildana dubare ya Daişê ye. Yani dikare rêlber ji nûva geşbûna Daişê ve bike. Ev şerê îro li hember qesedê. Lindsey Graham li ser proje yasayê got ez bawerim piştgiriyeke xurt ya her du partiyan heye ji bo parastina Kurdan li Sûriyê û li derveyê wê. Her du partî qesta wî demokrat û komargerin li Amerîkayê. Du partî hene. Yek ya Donald Trump e, yek jî ya Biden bû. Yani komarger, cumhuriyetçi û demokrat. Ez bawerim piştgiriyeke xurt ya her du partiyan heye ev ê derbas be dibêje ji bo parastina Kurdan li Sûriyê û li derveyê wê. Parastina Kurdan li Sûriyê û derveyê wê ez bala we dikişîme derveyê Sûriyê jî. Li derveyê Sûriyê jî kê êrişê Kurdan bike ew ê jî were ceza kirin. Çünkü Kurd hevpeymanên ciyê baweriyê yên Amerîkayê ne. Baweriya me bi Kurdan tê. Ew qasa basît. Kî çawa fehm dike bila fehm ke. Vê sibê çi ji were gotibû li Amerîkayê hevan îjab nake em dewleta Amerîkayê bigirin hemberî xwe. Li wê derê dostê me hene. İnsanên ji me hez dikin hene. Di nava Pentagonê de, di nava eskeriyê de, di nava istixbarata Amerîkayê de însanên ku ji Kurda hez dikin hene. Binêrin? Li Kongra Amerîkayê ev her du senatör pêşengî kirin ji bo vê. Qesedê ku hêmaneke mezin a Kurdan tê de heye, di serdema yekem ya Serok Trump de barê giran ê şerê têkbirina Daişê hilgirtin. Graham her wiha hişyarî da got ez dizanim Sûriye ji çar aliyê çandî etnîkî û siyasî ve aloz e. Êrişkirina ser Kurdan pêgeha Amerîkayê gelekî lawaz dike. Yani îtibara Amerîkayê jî ser û bin dike. Rê li ber geşbûna Sûriyê wekî welatekî digire. Ji van welatan yan jî ji wan komên ku bawer dikin ku êrişkirina ser Kurdan li Sûriyê wê bê encam be ez ji wan re bibêjim hûn di nava şaştiyeke mezin dane. Ez vê cümlê dubare dikim ji ber ku tê de gefekî tehdîtekî pir ciddî heye. Dibêje ew welatên ku êrişê ser Kurdan dikin.
ew komên çete ku êrişê ser Kurdan dikin eger bawer dikin ku ev êrişê wan bê encam bimîne yani berdêla wê wê tune be divê xwedxapînin hûn ê bibînin berdêlekî pir mezin wê hebe. Senatör Richard Blumenthal jî teqez kir bi baweriya min dibêje em Kurdan li Sûriyê biparêzin. Em gavan bavêjin ji bo piştrast bibin ku ew li hember her tor hildanekî hikûmeta Sûriyê parastîne. Divê em emîn bibin ku hikûmeta Sûriyê û welatên cîran ku piştgirî didin Sûriyê Kurdan rehet berdin. Niha proje yasaya parastina Kurdan çawa ye? Ji çend xalan pêk de. Yek, pêkanîna cezayan. Ji em jê re dibêjin sepandina cezayan li ser berpirs, li ser saziyên hikûmeta Sûriyê û her aliyê biyanî ku piştevaniya wan dike. Yani vaya îcab dike em vekin hevan no. Binêrin. Divê em ê ceza bibarînin li ser wan berpirsyarên hikûmetê û li ser saziyên hikûmeta Sûriyê. Em ê ceza bibarînin ser her aliyên biyanî yani dewleta Tirkiye ku piştgirî dide van çeteyan. Du, di meseleya ji holêrakirina Daişê de dibe em rola Qesedê baş bibînin. Sisê, pênasêkirina desteya Tehrîr el Şam wekî rêxistina terorîst ya biyanî. Eger Sûriye êrişê ser Kurdan bike, heteşe wê bikeve lîsteya terorê. Ji bo derxistina navê Sûriye ji lîsteya welatên ku piştgiriya terorê dikin, divê kongre biryarê bide. Desthilatê dide Serokê Amerîkayê yani kongre hukm biryarê dide Serokê Amerîkayê ku cezayan rawestîne lê bi şertekî. Tamam mı? Tamam. Heqê Serokê Amerîkayê heye cezayan rawestîne bi şertê ku ji kongrê re piştrast bike, kongrê îqna bike ku hikûmeta Sûriye hemû êrişên li ser Qesedê rawestandine. Süper. Donald Trump ji Ewropê ve di meseleya Kurdan, di meseleya êrişa ser Kurdan de ez cezayên li ser Sûriyê dikarim rakim êdî nikare bi tena serê xwe tevgere. Divê kongrê îqna bike ku Sûriye baqil biye. Hevan no. Çima demekî gelekî giring e hûn zanin? Aniha heyeta Qesedê li Şamê ye. Hêviya me ew e ku biryarekî nestan dibin. Hêviya me ew e ku haya wan ji vê kongrê hebe. Hevalê me Rojavayê Kurdistanê eger bi wan re di tekîliya telefonê de bin, bila aniha çi qas dikirin berê ku îmza xwe bavêjin binê tiştekî zeman hinekî dirêj bikin. Heta ku ev qanûn derbas bibe. Ji bo derxistina navê Sûriye ji lîsteya welatên ku piştgirî didin terorê divê kongre biryarê bide. û dîsa kongre yani desthilatê dide Serokê Amerîkayê ji bo cezayan rawestîne, tamam? Yani lê bi şertê ku kongre piştrast bike, îqna bike ku hikûmeta Sûriye hemû êrişên li ser Qesedê rawestandine. Ya dawî eger hikûmeta Sûriye dest bi êrişan bike divê serok yani Donald Trump yekser hemû cezayan vegerîne ser Sûriye. Yani Donald Trump divê Sûriye ne tenê Sûriye ceza bike hemû dewletên ku bi Sûriye re di nava suç dane li hember Kurdan divê werin ceza kirin. Vaya hevan no qanûnekî ye ji bo parastina Kurdan. Qanûna parastina Kurdan di dîrokê de cara yekeme dikeve nava qanûnên dewletekî. Ew jî Amerîkayê hêza herî mezin a cîhanê ye. Ez dibêjim qey Amerîka bi vê şeklê dikare xwe bide efûkirin. Lindsey Graham mala te ava. Gelek spas dikim. Ez hêvî dikim ku endamên kongre senatörên Amerîkî hemî piştgirî bidin vê pêşniyaz yasayê ji bo derkeve û em jî milletê Kurd em spasiya Amerîkayê bikin. Di nava rojhilata navîn de di nava ew qasa hovan de em perperîşan bûne wekî milletê Kurd pêdiviya me bi piştgiriya derve heye. Heye. Heye.
we çi nivîsiye ji me re? We çi nivîsiye deqekî? Ya hevan no qarşî Dem Partiye nebin. Anha Dem Partiye di nava misyonekî de ne du nava wezîfeyekî de ye. Yani me fehm kir temam yani rexnê we bila hebin lê ew qasa jî bêînsaf nebin yani. Yani ev kevneşopiya partiyên me yê Bakurê Kurdistanê ye û çil sal e hene û li ber xwe didin. Tonkî şehîdên wan hene. Hevan no hinekî heqeten em hinekî ji hev re rêz bigirin, hevû difhem bikin. Siyaset wisa ye ya. Binêrin yani ji her kesî jî Selahattin Demirtaş hêvî nekin yani. Selahattin Demirtaş cuda bû. Cuda bû yani. Yani eger hûn li bendên ev Selahattin Demirtaşekî nû derkeve dibe hûn hinekî pêncî salê din jî bisekinin. Dem baş, silav rêz.